Overpass yek ji projeyên girîng dihête nasîn li bajêrê Zaxo. Ji bo bi demê bi domayîkirina wê 720 roj hatibûne destnîşankirin û sererayî zêdekirina 240 rojên dîtir. Lê tanoke bi dawî nehatiye û dem bo hatiye vekirin û endazyarê projeyê jî dibêjît tanoke xwediyên wan ketiye ber vî projeyê nehatîne qebûlkirin û overpass bi dawî nahêt ji ber ku ew erde tanoke nehatiye valakirin. Proje teqrîben vê gavê 85 sadê încaz bîye ji nisba projeyê. Me piçekî mişkîlê di sîmlake hanin ew jî teqrîben bi 6 sadê heta vê gavê çares nebîye ji ber tewîza û na gavê ew rawestiyaye. Heta ne wer çareserkirin dê rawestiyayê bû şûltê kirin. Tamam vê gavê xwe mehkemê qerarê xwe daye tewîzê wan durist e diyar bîye. Bes vê gavê li hêviya tewîzê ku wergirin dê rabin. Bajêrvaniya Zaxo didite diyar kirin ku ji mêqebûkirina xwediyên van cihan zêdetirî ji sê milyar û 700 milyon dînaran in. Ji ber nebûna pareyê tanoke ew cihe nehatiye radestkirin bo kompanya cêbecêkar. Nisbet overpassê ew îstimlakate teqrîben yanî qirara dadgehê hatî îklakirin û hemî muwafeqat û hemî tişt me yanî çi çi nemaye bes tenê may siyûlet xezînê nîne yanî tenê ev a may. Yanî eger ew siyûle hat dabînkirin înşallah ew ji muariza dê hemî hemî berdin. Sê milyar û 745 milyon dînar e. Ekîd bi astengê mezin e çikî nûke proje di qonaxa dûmahîkê de ne. 85 sedê proje tê cêbecêkirin û ev îstîblakate şeş sed proje ye. Yanî nûke dê şeş sedê mîn tilawî ta ew ku bîn kirin. Li serdemê kabîna şeşê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar bi dirustkirina overpasa Zaxo hatibûye dan. Ev proje derwazeya bajêrî û xala sinorî ya Îbrahîm Xelîl pêk ve girê dit. 32 milyar dînar ji bo dirustkirina tîne terxankirin. Lê ji ber neqerebûkirina xwe yên erdê wan dikevine projeyî ku dibine şeş ji sedê anokê ew erde nehatiye çolkirin. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.